Û mirovê xwe mezin dikin diçine cehenemê. Rabbê me emir diket İnnellezîne yestekbirûne an îbadetî seyedxulûne cehenneme daxirîn. Ew ê to ku xwe mezin dikin ji îbadetkirina bo min ew ji nihayê ve diçine cehenemê û dê rezîl bin, dê posîde bin, dê damay bin, dê çavşor bin. Û ev e gefeka mezin e Xwedê Teala li wan xirabat ket. Vêt mirov guhê guhdariyê guhê xwe bidete Xwedê û guhê xwe bidete pêxemberî wî silav li ser bin da weko mirov ji ezaba Xwedê Teala bête parastin. Mirovê xwe mezin ket, Xwedê hejê naket. Xwedê emir diket la cereme ennallahe ya'lemu ma yusirrune ve ma yu'linun innehu la yuhibbul mustekbirîn. Misoger Xwedê Teala hemî tişta dizanît ew tişt xelk aşkera vediket û ew tişt xelk berzeyî vediket hemî bi Xwedê me'lûm in û Xwedê Teala dizanît. Û gotî innehu la yuhibbul mustekbirîn Xwedê Teala heş wan kesa naket ew ê tu ku xwe mezin dikin. Û Pêxemberê me dike sallallahu aleyhi ve sellem eger Xwedê Teala heş êkî nekir Diga zêke diya Cibrîl min filan kes nebêt te jî bila nebêt. Cibraîlê ew mirov nebêt. Piştîngê dê te gaza kir dê te gazî kirin li esmana Xwedê heş filan ebdî naket bila hewe jî nebêt. Ehlê esmana jî hemiya dê ev ebdê hey xirab li ber dilê wan reş bît. Paşê neviyana wî dê kefte dilê mirovê baş li erdî wekî pêxemberê emir kirî sallallahu aleyhi ve sellem. Li dinyayê heke mirov zanît mirovekê baş heş mirovî naket bo mirovî dê geleka nexweş bît. Vêca Rabbil Alemîn Xudanê erd û esman heş mirovî neket. Cibraîl heş mirovî neket. Melaiketê esman heş mirovî neken. Başêt erdî heş mirovî neken. Ev e giriftariyeke gelek geleka mezin e dê bi serê mirovî êt û ji wan tişta êt bine sebebê vê giriftariyê ev ye mirov xwe mezin ket. Xwe mezin kir li def mirovî hebîtin dê hejî vê uqûbê bît eva we ku Xwedê Teala dete ebdit xwe.